Li ser dawîn lêdwana Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan radiwestin. Vê babetê li gel mêvanê xwe birêz Newaf Reşîd endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanê Sûriya gotobêj dikim. Li Stûdyoya ARKê bi me re amadeyê bi xêr hatine te dikim birêz Newaf di destpêkê de ji xwe te raportê guhdar kir. Erdogan dibêje ew ê teva navçeyên ewleh yan jî ê aram ji xwe mebesta wî Efrîn, Serêkaniyê û Girê Spî bi hev re girê bide. Pirsyar ji ber çi di vê demê de Erdogan ev lêdwan da? Kerem bike. Ji xwe Erdogan her tiştek, her gefek kiriye bi cî bi cî kiriye. Her gefek kiriye bi cî bi cî kiriye û ne heneka dike bi rastî dibêje yani. Di Efrînê de jî got û xelkê dema vê dawiyê eva got Til Rifat û hinkî texîr bû. Ew ji xwe mesela devera aram û elesa ser sê qonaxa û îtîfaq bi Emrîkiya û Tirka re mixabin wê demê PYD qebûl nekir û zêdeyî 5 kîlometr paş kevê û heger 35 kîlometr paş keta belkî anha Weda ne ev wedayê hanê ba û belkî aramî heba û belkî tiştek heba qebûl nekirin ne ji ber xwe de jî qebûl nekirin. Ez ne wilo bi beraet jî ne qebûlkirina wan nerim. Ana dema vê dawiyê de mesela Til Rifat û û derdora wê na rûniştina vê dawiyê sê kuçikî a ku li Tehranê çêbû wê bû. Baş Ev operasyon hat gotobêjkirin. Ji xwe ev ya a herî sereke bû û wekû sinyalê wê derketin, mueşiratê wê derketin û jêr gotin ku bîna xwe fera bike çi tê tu dixwazî anha wê bibê dide. Yek ji wana Rûs qebûl nake sala 2000 weke di sala 2017 û 18 û 19 bibê nator ji Haris ji Qesed re wê demê jî got ku em ê vekişin û çend dewriyê rejîmê çûn qebûl ne vê dawiyê wek berê hat. Anha bi ceddî yek ji di dua wê xwe teslê radestê rejîmê bike û vê mantiqê jî dest. Baş yanî li gor axaftina te çi di muadela siyasî hevkêşa siyasî ya herêmî di çêbûye heta ku Ez ji xwe ez ê vê bibêjim. Îran ji Rûsa re got ê min ez Til Rifat xet el ehmer e li ba min, xeta sor e. Ji ber çi? Ji ber ne ne ji ehemiyeta wê û girêdana Heleb û Efrîn û û ne ew e. Kobanê ne ew e. Ehemiyeta wê ji bo Nibil û Zehra. Nibil û Zehra di bajarokê ku Şîa tê de ne û giringiya wê ji bo Îranê heye û anha dîtina min de ev tiştê ku ana Erdogan gotî bi hev hat guhertin devera weke ji ber vê yekê ji alîkî PYD û PKK rojane mûşeka tavêjin Tirka di vê devera hanê di ser seraserê sînor û xwe didin alîkî ew jî li wan vedigerînin bes tiştê baş heta anha kesek Yani qurbaniyê zor çê nebûnin heger ku vê vê reşandina hanê û van mûşekê ku tavêjin ku bavêjin bajara û gunda û ciyê ku hebûna xelkê wê bi sedan xelkê bê kuştin. Ev planek e. Ev planek e wê bedilandin, bi hev bedilandin dîtina min de ev ê çi tê dikin. Yek jê ji bo muberrata ji Tirkan re çê bibin, derbas bibin. Dirbêsiyê û Amûdê anha di xeterê de ye, di metirsiyê de ye. Birêz ji xwe te behsa lûtkeya sêalî kir ya ku pêşdemekê li Tehranê hat lidarxistin. Ji xwe Tirkiye bi hêvî bû ku razîbûna Rûsyê ji bo encamdana operasyona xwe werbigire ji Rûsya lê Rûsya glopa kesk heta niha nedayê Tirkiyê. Yanî bi vê lêdwana Erdogan vê dawiyê çi nameyek gihand Amerîka gihand Rûsya di heman demê de? Erdogan destpêka wê ji xwe li ber bendî wan bû dixwaze bike. Kaxet gelek destê wî de hene û her yekî jî ji alîkî ve bi rengekî ji renga dike. Ji aliyê Emrîkiya heta anha jî Emrîkî ji xwe rast e. Gelek feyda wan wê û sûda wê ji Qesed û ji PYD û ji PKK heye. Yek ji miqewimatê hebûna wê di vê deverê de ji aliyê dî de jî ev ne tu carî negihandiye xeta dawî bi Tirkiye re dostê xwe yê sedsalî qet wî naxeydîne behde her wextî jî derpêk berpêk danê de no deka bîna xwe fere bike wê bi rengekî dî bi kêmtirî gote qurbaniya wewa de wê wê çitê tu dixwazê armancê tu dixwazê wê bi cî bi cî bibê besê dê dî û erê kirin kirin ser Efrînê û ser Serê Kaniyê û ser Girê Spî erê kirin. Ana eva dî muşkila wan hebû çi bû digot tirsa wan mesela şerê Rûsa û Okranya no çav bên ser vê devera hanê û ev operasyon ji bo vê yekê jî heta ana hinekê tewl danê de û sekin danê de ji ber vê yekê. Ana bigê wê asta ku Tirk qebûl neke wê mecbûr be ji alîkî ve heger Qesed û wekû Rûsya Rûsa gotî wê de wan radestê rejîmê bikin û rejîm wê bê vê deverê îstîlam bike wê tiştna carê muqayede bikin ji bedêla wêna wek min got mesela Til Rifet çavê xwe jê biguherê bê ji bedêla wê deverek dî bike. Baş birêz yanî eger li ser lêdwana Erdogan bêhtir em bisekin yanî dema ku dibêje ew ê tevaya navçeyên aram bi hev girê bide ji xwe wê bêhtira navçeyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê têke bin kontrola Tirkiyê de. Bi nerîna te eger em dîsa vegerin ser Amerîka û Rûsya û helwêsta wan wê razî bibin? Min eger bi cî bû lêdwana wî yan jî ev ev biryara wî. Ji xwe ku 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 bi razî bibin musîbak gelekî mezin e ji ber ku zêdeyî carekî jî me gotiye. Yani Tirkiye wextê derbasî dewleta Tirkiye wextê derbasî Efrînê bû nimûzîcekî baş neda ku hetanî xelk ana xelk ditirsin niha xelk vala dikin. Niha anha dever vala dibe. Ew devera vala bibe wê bê derbas bê ser cîkî vala bûyî. Ji ber ku ana ev mûşekê gotên teqandin ji aliyê PYD û PKK di pîlanê de ne. Xelk jî ditirsin yanî wextê behsa operasyonê dibe ya ev lîtwana got dayî xelk ketiye mutirsiyê de wê derkeve. Wê ji wê deverê derkeve. Kurdan vala dibe navçeyên sînorî. Wê derkeve û ew devera aramî ku berê digotin Çi aramî çêbûye li Efrînê û Serê Kaniyê û Girê Spî heya sibê o aramiya hene li Dirbêsiyê û Amûdê jî çêbe heger ev dewleta na ji xwe berpirsyariya wan divê berpirsyariya xwe rabin lê mixabin heta ana Emrîkiya tiştekî bo berjewendiyê Kurda û Kurdîtiyê tiştik nedaye û ji xwe helwesta wê ne zelal e û di mewduê qesed de jî her wextî jî dibêje ji ber ku xwe ji bedêla me de dikuje û zêdeyî wê tune û miqewmatê hebûna wê û tunebûn ana got sibî qesed tune bê heta anha dibêje bera wê çaxê jî digot ez wê razî dikim ji bo neçê ba rejîmê û Rûsa ji ber ku herê ba rejîmê Rûsa û qesed nemînê û dawî wê bêje DAIŞ jî nema, wextê DAIŞ nema tim berratê hebûna wê jî li vir namîne. Baş birêz ji xwe Serokê Tirkiyê Erdogan got eger em ser hemahengiya di navbera wan û rejîmê de jî bisekinin ji xwe got ku hemahengî di navbera mîta Tirkî û sîxuriya rejîmê de heye û ew hemahengî berdewam in. Yanî çi şirove ji gotina wîr tê kirin? Me ez dibêjim ew hemahengiya Tirkiye û rejîmê. Belê. Ez dibêjim rejîm û Tirkiye tiştekî wa bi hev re girê nadê ille serê Qesed. A ku wan bêhtir bigîne Qesed nehêlê mumkin e wekû cerê dema berê dema bavê Beşar de di mesela avê de û di Hebûna Abdullah Ocalan de û av qut dikirin û ji bo gef û ew dikirin û hetanî dawî Abdullah Ocalan ji deverê derxistin di bin van gefa de. Wê heger tiştek bibê wê ew bê bes anha li ber çav tiştekî nerîna min de wê nikaribin li hevdû bikin ji ber ku nakokiyê gelekî xerab henin. Ji alîkî de di mewzûê hevrikiya û nakokî û birînê kûr di navbera meseleya Elewî û Sunne de çêbûne û ewaya wê zehmet bê gelekî. Yanî hetanî ku ev her du li hevdû bikin, divê berî wê Sunne û Elewiyê ku di Sûriya de li hevdû bikin. Yek ji wanê ku nehiştin di dema destpêkê de jî şer bibe ji bo şerê. Mesela Li gorî axaftina Erdogan, Erdogan got ku Putin daxwaz jê kiriye ku Tirkiye û rejîma Esed yanî rêk bikevin, hemahengiyek di navbera wan de çêbibe hebe. Ev çi tiştek veşartî eşkere dike birêz Newaf? Daxwaza Putin bi xwe ye ji Tirkiyê ku hemahengî di navbera Tirkiye û rejîma Erê ew ew ji xwe veşartiye. Esas dijmin Çi tiştek veşartî eşkere dike. Bi vê hemahengiyê, bi vê daxwaza Putin. No mumkin heye ev ev hala bibê mane yek ji wan her kes jî dibêje hetanî ku aramîk û wed'ê Sûriya xweş bibe û çareseriyek bibe divê ev dewletê gora xwedî rol û bandor in û ser serê wan jî Tirkiyeyê. Razîbûna wan çi de wê wek mesela yek bide yekî. No ême nema tunebûna te û isqata te û nizam bimînê weke berê di vê qonaxa hanê de beraberî wê jî wê tiştin berjewendiyê xwe heqê xwe bistînê mane maqûl nîne hevqas xisar û hevqas sal piştgiriya muaredê dike ji bo rişka çavê muaredê ji bo tiştekî bistînê û sibê evan kaxeta a dinê gelekî giring û muhim û ago ji gelek xelkê mewqeê Sûriya Geosiyasî û jeopolîtîkî û mewqeyê wê yê esasî ku Erdogan tê de tune bê kaxetek ji kaxetê sereke wê sibî behra wî heger guhertinek di Rojhilata Navîn de bibê wê behra wî tê tune. Belê zor spas ji bo endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriye Birêz Newaf Reşîd mêvanê me bû zor spas li ser amadebûna te li Stûdyo Arkê.